Mercên dirist bo hajotina otombêla barhilgir. Yek ji xalên herî girîng amaje pê bikin, otombêla barhilgir yan amîrên giran yan trompêlên mezin pêdiviya te desthirdana giştî hebîtin. Wate heger hat û te desthirdana giştî nebîtin, her cure destiriyeka dî te hebîtin te hajotina vê cure trompêlê bikê, tu dê hejmartin wekû şofêrekî bê destirî li beramberî yasa û qanûnê. Du, demê otombêla barhilgir tu dihajoyî gelek gav pêdiviye demê tu keresteyekî barkî, Ewî keresteyê bi başî mikom girê bidî. Eger hat û em bêjin otombêla te ji corê em bêjin ya qelabe bîtin, demê xîz û cehjîrî tu bar dikî yan axê bar dikî pêdiviya li ser te tu bi duristayî dapoşê yan ji çadir bikî. Berûva jî vê peyamê çi pê nevê dê beramberî yasayê qerdar bê dê tûşî sizayê qanûnî bê. Herwesa demê otombêla barhilgir ê te nav tax û gerekan de pêdiviya destiriyê ji karmend û kertên trafîkê werbigirtin. Dîv bingehê wan ên hatinoçûnê kalkî ve ye, li wê rê daxwaza xwe pêşkêş bike, rezamendiyê werbigirit, paşan otomobîla barhelgir bînde di nav senterê bajarê Duhokê. An ji qeza yan ji Akrê, Amêdiyê, Kerb, dîsan Kelek Berdereş hemî navçedariyên xwe ve. Û cihê amaje pêkirine bila ji bîra me jî neçitin. Rawestandina otomobîla barhelgir gelek gelek bi metirsî ye. Pêdiviye bi rêka embarê mezin, cihê mezin, gorepanên mezin trompêla xwe rabigirîn. Ne ku li nav tax û gerekan de otombêla amîrên giran, otombêla barhilgir, otombêleke mezin bi rawestînin, ev e dibîte hokarek ji bo peydakirina jîngeheke neqanûnî û neyasayî yan ji jîngeheke pîs. Çunkî dibîtin gele cara Zarok, xanim, mirovên danemir, çi zalam, çi piyaw, çi em bêjin afiret li pişt van otomobîla derkeftiye, lofeyeka kûre çêdiketin, şofêr nabîne, rîdanên gelek mezin dirust bin. Her wesa li rê Kobanê ji derveyî bacirî gelek cadeyan diyar kiriye ke nabît otomobîla barhilgir dîv hêmaya trafîkî, hêmaka qedexekirinê li vê cadê derbas bîtin. Pireka asinî ye. Ku qebara wê û kelwaşê wê belkû metirsî bidin, pêdiviya babendiyê bi nîşanên helawîstinê bikin. Dîsan ji li demê derçûnê lûfe û sernişî û evraziya de gelek geleka pêdiviya ser me demê em otombêla barhelgir dihajûn, em pêşbirgê û dîsan derçûnê bi kar neynin. Çunkî em dibine egerek ji bo peydakirina hemî hevalêt me bo karesatên qurs û giran. Demê bi şêwazê retil otombêla barhelgir li rê Kobanê ji derveyî bajêrî têne hajotin. Pêdiviya xwe gelek nêzîkî êkûdû nekin. Sandî 150 mêtra em ji êkûdû dîr bîn li hajotina otombêla barhelgil rêgo banê ji derveyê bajarî. Ev hetî bite hokarek û heyker hat û ambulasek derbasbûnê bikit yan ji tengov û nexweşeke mirinê li ber trompêlek nav trompêlekê de bitin yan ji kesekê bivêtin bi rengê şand derbasbûnê bikit da ku rêgirî li ser wan neyê tekirinê. Hêvîdar in evan rênmaya werbigirin da ku giyanê welatiyayê parastî bitin separet. Otombêlên bar hilkirin.